Ez ê derbas kim vê geliyê bi stirî. Heger temen canê min be û ji hev veqetin demarên laşên min. Ez ê te ji dest bernedim ku dinya li min bibe kom. Tu hêja ye ez bibim gorî ava te, çiyayên te, axa te, dar û daristanên te, gul û gulistanên te, zinar û latên te. Hey Xwedaya 40 milyonî, kes nema û ji bo te şer nekir. Dayik nema û qurbanî diyarî te nekir. Ka bêje bira ez dengê te bikim. Daxwaza te çi ye? Bi hezaran Arîn Mîrkanan ji bo te beden dan. Bi hezaran Rusteman keziyên te hûnandin. Te kirin qibleya xwe û ji te re limêj kirin. Ka bêje ji bilî qehremanên me tu kesî xwe ji bo te şewitandin û dîsa ji qehremanê ranewestiya. Ma ji hevrîna kezê reş bedewtir hebûn. Ka bera dengê te bê. Ma ji Xebat û Ferhad mêrtir hebûn? Bêje, bêje, bêje. Ez bawer nakim û em ne liyaqî te ne jî. Me ji bo navê te, rengê te, xweşikbûna te, bejna te, keziyên te, Çavên te berxwedanek bêhempa kir. Di dîrokê de efsane hatin lidarxistin. De ka vê carê tu helbestekê ji şehîdan re, ji dayikên şehîdan re, zarokên şehîdan re, hevjînên şehîdan re bêje. Erê ev tev bûn dayik, zarok, hevjîn, bavên şehîda. Ez nema li ser te dibêjim. Tenê ez ê cengê ji bo te bikim. Dibe ku ez jî dengê te nekim, lê ez ê ji bo te tekoşîn bikim. Belê Kurdistan, dayika me Kurdan. Em tev ji bo te pakrewan in. Em tev ji bo te şehîd in. Em tev ji bo te şehîd in. Em tev ji bo te şehîd in.